Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamaşavanên hêja di bernamak Siyera Nebî yek nû dîsa em li pêşberî wan e. Belê, îro înşaallah di bernama xwe de em ê behsa hedîse û bûyerê sala hicretê çaremîn bikin. Malûm e we ye heger hûn bername me Siyera Nebî dişopînin di bernama paşarojê ya hefta derbas bû me behsa herba Yahudiyê Benî Qaynuqa derxistina Yahudiyê biborin me behsa Yahudiyê Benî Nadir kiribû derxistina Yahudiyê Benî Nadirî ji Medînê me behs kiribû lê belê sohbeta me nêvco mabû çünkü dema me qediya bû înşallah îro ji ciyê got emanê em ê sohbeta xwe berdewam bikin sala hicretê çaremîn piştî herba Uhudê Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem ji bo karekî çûbû mehela Yahudiyê Benî Nadir, Yahudiyê Benî Nadir jî teşebbüsa kuştonxwaziyê lê kiribû. Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem jî wahyê hatibû agahdar kirin û rabûbû mehela Yahudiyê Nadir ter kiribû tê rizîvirî bû mizgefta xwe eshabê xwe civan dibû bi eshabê xwe şêwirî bû û di encamê de Muhammed bin Mesleme qasitî şandibû ba Yahudiyê Nadir. Muhammed bin Mesleme rûbirû bi mezinê Nadir Yahudiyê Nadir Huyey bin Ahtab re hevdîtin kiribû teklîfa Resulê Xwedayî got Yahudiyê Nadir ji bo vê îxaneta xwe lazim e ji bajarê Medînê derkevin, Medînê terk bikin li wan kiribû. Yahudiyê Nadir jî ev teklîf qebûl nekiribû, riya herbû pevçûnê neqandibûn. Muhammed bin Mesleme jî ev teklîfa wan bire ji Yahudiyê Nadir re, bire ji Resulê Xweda re. Temaşavanên hêja beriya got Muhammed bin Mesleme bi qasitî here ba Yahudiyê Nadir, serokê qebîla Xezreciya Abdullah bin Ubey bin Selûl bi Yahudiyê Nadir re hevdîtinekê rûbirû dike. Ji wan re dibêje gelî dost û hevala min bihîstiye Muhammed amadekariya xwe dike ji bo got artêşeke xurt were ser qelha we de bigire we tune bike. Yan jî we teva ji Medînê celê bike. Yahudiyê Nadir dibêjine belê me jî em jî wê texmînê dikin. Abdullah bin Ubey bin Selûl ji serokê wan Huyey bin Ahtab re dibêje nebî teslîmî Muhammed û hevalê wî nebin. Lewra ji xwe kulmek însanên Muhammed û hevalê wî di pey meğlûbiyeta Uhudê re îdî nemakarin muqawemetê bi tu qewm û eşîra bi tu malbata re bikin qels bûne ji xwe. Di vî warî de heger got Muhammed û eshabê xwe werne ser we were herb û pevçûnê bikin bera qet guman ji we re çê nebe. Ez û qebîla xwe Xezrecî em li pişta we ne, em ê alîkariya we bikin, pêdiviya we bi çek û silaha hebe, pêdiviya we bi mal hebe, pêdiviya we bi leşker hebe, guman bera ji we çê nebe. Muhaqqaq em ê alîkariya we bikin û em nahêlin Muhammed we ji bajarê Medînê derîne. Yahudiyê Nadir vê teklîfa Abdullah bin Ubey bin Selûl got mezinê munafıqa bû gelek kêfxweş dibe. Heta dibêje birayê Huyey bin Ahtab heye navî Cuheyl e, Cuheyl bin Ahtab ji birayê xwe serokê qewm re dibêje keko bi xweşkirina Abdullah bin Ubey bin Selûl nexape. Abdullah bin Ubey bin Selûl cîl me teng bibe wê me tenê bihêle niha hatiye dixwaze lingê me bişemitîne tu me dike tê teklîfa wî qebûl neke û teklîfa got Muhammed ji me re bi westa Muhammed bin Mesleme şandiye qebûl bike. Yani derketina Medînê ji bo me bi xêrtir e got em muqawemetê pevçûnê Muhammed û hevalê wî re bikin.
وی واری ده دبیجه جه عالم یهودیا سلام بن مشکم بچه جم حیی بن احتاب دبیجه وی ای حیی والله ام همون کسی چطور دزانن محمد قاصد خدایه دما هات مدینه جبو آشتی ما وی به هورا پیمان نگدانی لیبلی ما پیمان آخرا کرو ما خواست ام کشتون خوازیه لی بکن بوحیه هات آگاه دار کرن وش کشتون خوازی اما خلاص بو تورات کتاب اما تورات جی بحثا قاصدی آوید که هگر ام ایمان پینین جی اف تکلیف آوی گلمت که دبیجاج مدینه درکبن اون حزکن ام قبول بکن چونکی سلام بنمشکم دبیجه دوام بکه دبیجه چونکی درجه تاریخی ده تو قوم و ملت گو قاصد خدا را شر کرنه موافق نبونه امجی موافق نبون تو حزکه ام تکلیف آوی قبول بکن و شر ویجی امین و آزاده ببن لیبلی ویی بن احتاب هم جبوی تکلیفا عبدالله بن عبی بن سلول لیکر بو هم جی به چکداری لدورفا به قبیله به پربونا قبیله فا به امکان خوی آبوری باور بو و لگور تخمین آوی لگور نرین آوی و پفچونک به ارتش اسلامی را بکه و تیده سرفیراز بوده او تکلیفا یا سلام بن مشکم عالم یهودی آبوجی قبول نکردیه. پاشه جه هلا جبهه مسلمانا ده گو ام لوی بویره بنارن رسول خدا صلی الله علیه و سلم دلال برا ناو باجار مدینه ده دبیجه برا همی چکدار مسلمانا خواه آماده بکن یعنی اصحابه گو دکاره راه جشور برا خواه آماده بکن امی بمشن سر قبیله نادر. ارتشا اسلامی فکر دکه پاشه را دبی وقتی لمجا عصره حتی دبی ezan hat xwendin hinek ashabê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotin ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ka em hez dikin em nimêj bikin û paşê em bişin ser qelha Yahudiya lêbelê Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dibêjin nexêr nexêr nimêj nekin emê nimêja xwe li mehela nadir emê li wê de nimêja xwe asir bikin ra dibe artêşa İslamê berê xwe rast dide qelha zarê nadir dişin dora qelê bicarekî dorpêş dikin. Yahudiyê nadir amadekariya xwe kiribûn hem şêla çek û silaha de hem jî ji hêla aborî de yani ji hêla erzaq de tamamê amadekariya xwe kiribûn. Teklîfekê ji Yahudiyê Qureyza ra dişînin Huyey bin Ahtab. Dibêje wan va Muhammed bi artêşeka xwe hate qel'a me dorpêş kir. Hûn hez dikin hûn jî hem leşkera bidine me hem jî çek û silaha bidine me em Yahudî yê hevin em ji qewmekî ne em me her da îman bi Musa aniye kitaba me Tewrat e em her du Tewratê dikin her du qebîle jî hûn hez dikin hûn jî werne alîkariya me bikin hêvî heye ji xwe Abdullah bin Ubey bin Selûl jî xeber ji me re birê kiriye serokê Xezreciya hêvî heye got em her sê qebîle Muhammed tune bikin wî û hevalê wî ya wan ji Medînê celî bikin ya jî wan tune bikin ev fitne ev fesadî ev dibendî ev şer û pevçûna got bajarê me derxistiye em ê bicarekî jê azade bibin. Lêbelê qebîla Yahudiya Qureyza bersivê didin dibêjin nexêr em alîkariya we nakin lewra me bi Muhammed re peyman daniye got em bi hundir atmosfera aştî û evînê de em ê bi hevra jiyana xwe li bajarê Medînê em ê berdewam bikin. Wallahî heta Muhammed peymana xwe xira neke em qet peymana xwe xira nakin hevaltiya me dostaniya me wî re wê berdewam bike vî şeklî bersivê didin. Lêbelê mixabin ev qebîla got bi Yahudiyê nadir re tifaq nekir piştî di hengama
xendaqê de bi hinek timayî xapiyan û wan jî peymana xwe yî bi Resûlê Xweda re xira kir. İnşallah ew dema wan behsa xendaqê bikin were em ê behsa vê xerakirina peymana got Qureyza jî çawa xira kiriye em ê behsa wê bikin. Yahudî qewmekî ji berê de gelekî ser dünyayê de wekî Qur'ana pîroz tîne ziman girahelin û nexwediye sozû peymanê xwe ne. Tiştê got anha bibêjin kelîkek dê înkar bikin, kelîkek dê dijê wê dibêjin, zitê wê dibêjin qewmekî xapînok e, qewmekî ji berê de bi peymanê xwe sadiq nemaye, qewmekî got pêxemberê xwe kuştine, qewmekî got rojekê de li gor rîwayeta heftê pêxember şehîd kirine wê çi hêvî ji qewmekî wiha bêkirin. Li dirêjiya tarîxê de jî fitne û fesadiya li ser rûyê erdê ji sê para dudu belkî wan kirî pêşî vê fitne û fesadiya xwe li cîhanê hemû berdewam dikin zarê İsraîl. Piştî vê teklîfa got Qureyz Benî Qureyza bersiva qebîla Nadir da, qebîla Nadir ketin hundir qeleyê xwe lêbelê qasidek ji Abdullah bin Ubey bin Selûl re nîşandin. Qasidê got diçe cem Abdullah bin Ubey bin Selûl dibêje ka te teklîf nêlme kirin, te got em ê piştevaniya we bikin, îro em ketine tengayê katûşî dike. Di wê hengamê de kurê Abdullah bin Ubey bin Selûl kurekî wî bi navê Abdullah hebû, kurê wî mümin bû, dostê Xwedê û Resûlê wî bû, müminenkî xalis bû, îmana wî parzinandî bû, dibêje biçek û silah ji hundir mala xwe derket, çû tevlî artêşa İslamê bû. Qasidê Yahudiyê Nadir dema got dibîne kurê wî ji hundir malê derdikeve dişe, tevlî artêşa İslamê dibe, dirêj nake bi Abdullah bin Ubey re, di lingê ling de vedgere dişe ba serokê xwe Hüyey bin Ahtab, dibêje ey serokê min hewce nedikir ez bi Abdullah bin Ubey re biaxivim, lewra kurê wî bi çek û silah ji malê derket û çû tevlî artêşa Muhemed bû. İdî Yahudiyê Nadir fêm dikin got Abdullah bin Ubey bin Selûl ew xapandine. Ji ber vê yekê hewma golçara serê xwe binarin, rabûn herkê beziyan çek û silahê xwe û ji bo muqawemetê artêşa İslamê re bikin plan danîn. Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem roja ewil bi Yahudiya re şer kir, bi tîr û kevana tîr avêtin, wan jî bi kevana tîr avêtin eshabê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, warê bi miqabil tîrkevan hatin avêtin, lêbelê kesek nehat kuştin. Ew roj bû êvar Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem roja duyemîn dîsa qasidek rêkir bi bal wan ve. Ji vî qasidî re îdî sê teklîf dan vî qasidî, got vî qasidî here ji zarên Qaynuqa re bêje. Bera ji Medînê derkevin, çaxa derkevin, ya dudiya her yek kare qasî deva got mal hilgire, malê xwe deva kêke. Her sê kes wê devak xasê bûde, yani her devak wê aîdî sê kesa be, ew deve jî bi qasî got dikare mal hilgire wê ser pişta wê de bêkin û derkevin. Heger ya sêyemî jî heger vê teklîfê qebûl bikin, wê canê xwe ji hêlame de têxin aminiyê. Dibê zarê Nadir ev teklîfa Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellemî duyemî jî qebûl nekirin. Bi vî şeklî pazde roja dora kelha Yahudiya hat dorpêşkirin, yani hat muhasere kirin. Heta li gor rîwayetekê dibêje 20 roja dora vê qeleyê hat dorpêşkirin. Roja 21 erzaqê wan kêm bû, ava wan, xwarina wan, nanê wan kêm bû. Havî vê navberê de yani ew dar û deviyê got Yahudiya xwe dixistin paş, Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem çend ciwan jê kirin, Yahudiya gazî kir dilê wan nêştiya, çünkü li ber dilê wan her darek xurma, her darek pêkî ji ewladekî qîmettir bû, ji ber vê yekê
وەکی دامارە دلێوان ببڕە ڕەسوولێ خدا گازی کردن گویا محەممەد دوچاوا دارا ژێ بکە دیواریدا خدا عەزەوەجەلە li sûretê heşr ayeta pêncemîn daxist û got herbab Xwedê û Resûlê wê re ji jêkirina dara hîn girîngtir e. Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dorpêşkirina dor qelğa wan berdewam kir. Îdî Yahudiya fêm kirin got mecal nemaye rabûn xeber şandin ji Resûlê Xweda re gotin heger Muhammed destûrê bide teklîfa wî em ê qebûl bikin. Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem gelek şefqat û merhamet bû. Tu caran welew dijminê wî ba netxwest xwîn birjê. Ji ber vî qasî teklîfa Yahudiya qebûl kir û gota wan her yek ji we bi qasî pişta ser pişta devê mal hilgire dikare malê xwe bibe yê dê hûnê li ciyê xwe bihêlin. Dibe Yahudiya xaniyê gotê de bûn tevxira kirin. Dar şewitandin ya jî ji binî de birîn. Çi tiştê wan hebû, firaxê wan hebû xira kirin ji bona got Müslüman cê îstîfade nekin. Digel vî qasî Resûlê Xweda dey nekir. Her yek ji wan bi qasî got dikarî bûn ser pişta devakê mal bar bikin, mal bar kirin û rabûn ji Medînê derketin. Qismek ji wan dibe hêla Yemenê de çû, qismek ji wan çûne hêla Şamê, qismek ji wan jî li ew bajar û bajarokê der dora Şamê hêwîrîn, lêbelê qismê pir çûne Xeyberê, şwa Xeyber cî hem yanî paytextê wan bû, hem jî cî civandina Yahudiya bû. Hemû li Xeyberê diciriyan, çima? Çünkü Xeyber li gor wan yanî bajarekî got tu hêz û quweta tu artêşa nikarî bû feth bikira, nikarî bû îşxal bikira. Ji ber vê yê maldarê wan çûne Xeyberê dibe şesid devî Yahudiya mal bar kirin Yahudiyê nabir. Lêbelê li pey xwe du süd û pêncî şûr, pêncî heb mertal ev zirx xiştin li pey xwe. Dîsa tîr û kevan gelek li pey xwe xiştin. Xaniyê wan, zeviyê wan, avayê wan, bax û baxşê wan li pey wan ma. Piştî got bicarekî ji Medînê derketin. Roja got derketin du kesa tenê îman anî. Ev her du kes jî dibe malê xwe li ser piştê devê bar kiribûn. Kêlîkek mabû got Medînê terk bikin, bi hev dişêwîrin dibêjin wallahî beriya got Muhammed were Medînê, alimê me, serokê me, rêzanê me, rewşenbîrê me hemûya hatina wî me ji hatina wî agahdar dikirin. û em baş dizanin çaxa got em xwe bixwejî diman alimê me digot viya qasidê Xwedayê. Çima em îmanê pênînin? Diçin ba Resûlê Xweda ev her du mirov îmanê tînin. Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem jî malê wan, xaniyê wan, bax û baxçê wan dîsa teslîmî wan dike û ev her du mirovê Yahudî îdî dibin birayê me, dibin Müslüman jiyana xwe li Medînê bi Resûlê Xweda re berdewam dikin. Yahudî piştî got ji Medînê derketin, malê got mabûn, bû malê xenîmetê çünkü bi herbê hat qezençkirin ew mal, ji xwe duwarê malê xenîmetê de bernamê xwe yê paşa rojê de yê bodî me dirêj dirêj me îzah kiribû, hewce nake em dubare bikin. Lazim e yê got duwê artêşê de cî stendibû li wan bihata teqsîm kirin û ji pêncayek jî ji bo Beytulmalê bihata veqetandin. Di nava artêşê de Ews hebûn, Xezreç hebûn, muhacir hebûn. Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem gazî ensariya kir. Gota wan gelî ensariya ez dixwazim teklîfekê li we bikim. Ensariya got kerem bike ya Resûlallah. Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem got gelî ensariya heger hûn qîma xwe bînin ev malê xenîmetê yê got me ji Yahudiyê nadir stendiye ji wan hatiye stendin bi herbê hûn qîma xwe bînin em ê vî malî li muhacira teqsîm bikin çünkü heta niha muhacir ji we re bar bûn. Hûn hez dikin bi teqsîmkirina vî malî ev barê li ser milê we jî wê hebek sivik bibe
دبی تبع انصاری نخاسم لسر ناوی انصار سعد بن معاذ و سعد بن عباده گوتن یا رسول الله ام لسر ناوی قومی خواه و تکلیف هاتا قبول بکن رسول خدا را دبه غنیمت قبیله نادر بناوا مهاجره ده پار بکه بس هنک فقیر انصار جی هبون جوی پارا غنیمتا هنک پار جی دیدم وان فقیر انصار جی رسول خدا صلی الله علیه و سلم شو yani çeku silahı koyu goyu bivrana Resul-i Xda qadaxa kir go lazime çeku silahı ve leveri be dibe şure Hüyey bin Ahtab şure mezne kavm bu Resul-i Xda sallallahu aleyhi ve sellem Gazi Sa'd bin Muaz ke şure Hüyey bin Ahtab jî ganimeti xilati Sa'd bin Muaz ke bir şekli pişti harba Uhudê kabilak Yahudiyaydı bajar Medine hat nefikirin hat celikirin kabila nadir Medine hata derxistin. İdi hav kabila بتنما قبيلة قريزة تقدير إلهي بلكي نادرو قينوقا بحفر رسول خدا بلكي درخستنا وان جبو ارتشا إسلامي جبو دولة إسلامي بلكي قالك زور زحمت بو لي بتقدير خدا دبي بدريرة قينوقا إخانة ديكن تينا درخستن هر دو قبيلة دن بيدنگ دمينن دبي أحد رجي قبیله nadir ihanet edike, evcar Kureyza beden demine. Çünkü her se kabile Yahudiya go piştgiriya hev bikrana rastî Medine belki biva gola xwînê belki Resul-i Xda jî gelek zehmet wî û ashabê xwe bikêşanda. Belê temaşavanên hêja em bihêvîne go Yahudiyê demame jî wekî yê Kureyza û Qaynuqa û Nadir ji rojhilata ji coğrafya İslamê bêderxistin û coğrafya İslamê bi carekî ji fitnawan jî azade bibe em jî bi vê hêviyê bernama xwe bi dawî dikin çünkü em hatin dawiya bernama xwe. Îro jî bernama me li vê rêxediya heta hevgîştina bernamakî de tengî û taliyê nebînin her şad û bextewar bin xêr û xweşiyê bimînin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.